PKK çeken xwe berdide. Çi li pêşiya Kurdan e? Modelên cîhanê wek ETA, Farç, İran. Silav hevalino. Hûn bi xêr hatin qenala me Hiqûq bi Kurdî. Îro em ê qala pêvajeyekê dîrokî bikin ku dilê gelê Kurd bi Kurdî bandor dike. Biryara PKK'ya berdana çekan û xwefesehkirinê û ka çi li benda Kurdan e? Di 11 Tirmiha 2025 de li Silêmaniyê merasîmeke sembolîka berdana çekana PKK pêk hat. Roja din di 12 Tirmihê de daxuyaniyên Erdogan hatin. Gelê Kurd ji vê pêvajoyê çi hêvî dike? Ji alî hiqûqê û siyasî ve çi mümkün e? Rewşa Rojava û Başûr dê çawa be? Operasyonên dewleta Tirkiyeyên derveyî sînor dê vê pêvajoyê çawa bandor bike? Werin em van pirsan li ser bingiya hiqûqê ji dilê gelê Kurd biaxivin. Vîdyoyê heta dawiye temaşe bikin ji ber ku em ê bi mînakên cîhaniyên wekî İra, Farç û ETA re dayînin berhev. Werin em dest pê bikin. Biryara PKK'ya berdana çekan. Di 12 Gulana 2025 de PKK biryarekê dîrokî da. Şerê bi çekan berdide û xwefeseh dike. Ev biryar li ser banga Abdullah Öcalana 27 Sibata 2025 li girtîgeha İmralî hat dayîn. Di 11 Tirmihê de li Silêmaniyê komekê ji 3 kesan çekên xwe şewitandin û ev pêvajo dest pê kir. Ev gaveke sembolîk e lê wateyên Kurd hewîne. Gelo ev hemû tişt çi îfade dikin? Biryara PKK'ya berdana çekan hem hêvî dide hem jî bi dehan pirsên ku divê werin bersivandin bixwaretîne. Wekî ku hevserokê Partiya Demê Tuncer Bakırhan got, divê ev pêvajo bibe sedema aştiyê, azadiyê û wekheviyê ku gelê Kurd heq dike. Lê gelê Kurd naxwaze ev gav wekî teslimiyetê di destê dewletê de bê nîşandan. Ji perspektîfa hiqûqê ve ev pêvajo ji bo naskirina mafên gelê Kurd derfetek e. Lê ji bo vê yekê divê devletê dev ji polîtikayên înkarî yên ku ji peymana Lozanê û ji destûran derketiye berde û mafên zimanî, çandî û siyasiyên Kurdan bi awayekî destûrî mîsoger bike. Gelê Kurd bi salana êş dikişîne, dayîk zarokên xwe ji destan. Gund vala bûn zimanê Kurdan bêdeng heştin û hate qedexekirin. Lê niha hêviyeke aştiyê derketiye holê. Lê eger ev hêvî tenê bi bêdengkirina çekan pêk were, wê aştiyekî hiqûqî û civakî pêk neyê. Divê ev pêvajo bi azadî û wekheviyê bi dawî bive. Pêvajo dê çawa biçe? Rewşa hiqûqî û pratik dê çawa be? Merasîma li Silêmaniyê wekî destpêkeke nû xuya dike. Radestkirin û teslîmkirina çekan dê dibin çavderiya mîtê de û bi kontrola çavderên navneteweyî li heremên Başûrê Kurdistanê yên wekî Silêmaniyê, Hewlêr û Duhokê devam bike. Tê texmînkirin ku nêzî 2000 endamên PKK di navbera 4-5 mehan de çekên xwe radest bikin. Lê kar tenê bi radestkirina çekan bi dawî nabe. Di warê hiqûqê û pratikê de wê çi bibe? Rewşa endamên bêsûç. Tê gotin ku bi hezaran endamên PKK bêsûcin. Yani sûcên wanên eşkere nînin. Ev kes dê an vegerin Tirkiye an jî biçin welatên wekî Norveç û Afrikaya Başûr. Ji alî hiqûqê ve ji bo van kesan ev û an bernameyên rehabilitasyona gelekî giring in. Mînak ciwanê ku di temenekî biçûk de çûye çiyê, niha dibe ku di 30 saliya xwe de be. Li gorî Kanûna Cezaya Tirk ev kes dikarin bi suçdariya endamtiya rêxistinê werin darizandin. Ev rîskeke, lê tiştê ku tê xwestin ne cezakirina van ciwanan e. Lê vegerandina wana civakê ye. Li gorî peymana mafên mirovana Ewropayê û prensîba şexsîbûna cezayan divê ji bo van kesan qanûneke afûyê ya taybet an bernameyên rehabilitasyonê werin amadekirin. Divê derfetên kar, perwerde û piştgiriya psikolojik were peydakirin. Ger ev nebin, ev pêvajo dê ne edaletê, tenê cezayê bîne. Rewşa rêveberên asta bilind. Nêzî 300 rêveberan tê axaftin ku biçin welatên seyemîn. Ji alî hiqûqê ve ev kes dikarin bi sûçdariya rêveberiya rêxistinê cezayên giran bigirin.
Gelo lişuna sırgınkirina van kesan mafê beşdarbûna wana siyaseta demokratîk dê nêrxandin. Mînak di pêvajoya farceya li Kolombiyayê de rêveber bûn partiyeke siyasî. Gelo modelek wisa li Tirkiyeyê jî dikare aştiyê mayînde bike. Rewşa malbatên ku zarokên wan çûne çi ye? Malbatên Kurdên ku zarokên wan tevlî PKK bûne, hêvî dikin ku ev zarok bi ewlehî vegerin. Ji alî hiqûqê ve dibe ku hikmên poştmaniyê li ser van kesan bê sepandin. Lê ev têrê nake. Gelo ji bo van kesan wê qanûneke taybet bê amade kirin. Malbat bi vî awayê daxwaza garantiyeke qanûnî dikin. Kurd hêvî dikin ku ev pêvajo tenê ne komkirina çekan be, rewşa li Rojava jî ne diyar e. Di nav Kurdan de tirs heye ku operasyonên derveyî sînorên dewleta Tirk, bi taybetî hebûna leşkeriya li Başûr û Rojavayê dikare vê pêvajoyê têk bibe. Ji alî hiqûqê ve divê Tirkiye li gorî qanûnên navneteweyî tev bigere, zirarê nede sivîlan û mafên Kurdan nas bike. Ger ev nebe, ev pêvajo dê baweriyê winda bike. Daxwazên gelê Kurd, hêviyên hiqûqî û civakî. Gelê Kurd ji vê pêvajoyê çi hêvî dike? Ji nêrîna hiqûqnasan ev pêvajo derfeteke ji bo naskirina mafên Kurdanên ku bi salan hatine înkar kirin. Bi salan gund hatin şewitandin, zimanê Kurdî hat qedexe kirin, hebûn û nasnameya Kurdan hat înkar kirin. Niha divê aştî li ser bingeh hiqûqî û civakî bê ava kirin. Daxwazên sereke ev in: mafên ziman û çandê, naskirina statuya fermiya zimanê Kurdî, perwerdeya bi zimanê zikmakî, azadiya saziyên çandî, daxwazên bingehînên Kurdan in. Maddeya sêyana destûra bingehîna Tirkiyeyê dibêje zimanê wê Tirkiye û ev yek di qada giştî de bi karanîna Kurdî sînordar dike. Divê ev madde bêguhertin. Kurdî statuya fermî werbigire û mafên çandî bi temamî bêne naskirin. Dawîanîna polîtîkayên qeyûman. Qeyûmên ku ji bo şaredariyan hatine tayin kirin, îradeya gelê Kurd binpê dike. Şaredariyên ku Dem Partî bi dest xistine divê bi mirovên ku gel hilbijartine bêne birêvebirin. Ev yek hewcedariyeke bingehîna xala 67 destûra bingehîne ku mafê hilbijartin û bijartîbûnê diparêze. Kurd di rêveberiyên herêmî de bêtir azad û serbixwebûnê dixwazin û daxwaza mafên berfirehtir dikin. Divê qeyûm bên rakirin da ku gelê Kurd bi pêvajoya aştiyê bawer bike û hest bi dadmendiyê bike. Ev daxwaz xeyalin bi milyonan Kurdan in. Ji alî hiqûqê ve ev maf bi normên mafên mirovanên navneteweyî re levhatîne. Girtiyên siyasî û rewşa Abdullah Öcalan. Ji alî hiqûqê ve wê çi bibe? Di girtîgehan de bi hezaran endamên PKK û girtiyên siyasiyên wekî Selahattin Demirtaş, Selçuk Mizrakli hene. Rewşa van kesan nîşaneyeke ji bo samimiyeta hiqûqiya vê pêvajoyê. Azadkirina girtiyên siyasî. Demirtaş, Mizrakli ji bo gelê Kurd sembolin. Dadgeha mafên mirovan Avrupayê biryar da ku divê Demirtaş were berdan. Ev biryar ji bo Tirkiyeyê mecbûrîne ku werin cîbicî kirin. Azadkirina girtiyên siyasî bingeha hiqûqiya aştiyê ye. Rehabilitasyon û dadmendiya adil. Ji bo civanên ku di temenê biçûk de çûne çiyê pêvajoyeke adil pêwîst e. Madde 221 têcaqê poşmaniyê dikare bê sepandin, lê ev têrê nake. Li gorî maddeya şeşana peymana Ewropayê ya mafên mirovana divê ji bo van kesan qanûneke efî ya taybet an bernameyên rehabilitasyonê bêne amade kirin. Mînak, derfetên kar, perwerde û piştgiriya psikolojik. Ev wê ne cezayê, lê aştiya civakê xurt bike. Rewşa Abdullah Öcalan. Abdullah Öcalan ji bo PKK û piraniya gelê Kurd rêberekî siyasî û hestî ye. Baştirkirina şertên wî yên li İmraliyê erênî ye. Lê gelo ev bes e? Biryara mafê hêviyê ya dadgeha mafên mirovan Ewropayê ji nû ve nirxandina cezaya Öcalan mümkün dike. Ji alî hiqûqê ve girtina malê an berdana bi şert dikare bibe nifte
û kilîta aştiyê. Ev kes bi salanın digirtîgehê de ne. Malbatên wan bi hêvî li benda wan in. Ji alî hiqûqê ve divê biryarên ahîm û dadgeha destûrî bêne cîbicî kirin. Ev bingeh hiqûqî û civakiya aştiyê xurt dike. Daxuyaniya Erdoxana Şemiyê. Gelê Kurd çi hêvî dike, dikare çi bibe? Daxuyaniya ku Erdoxan di 12 tirmehê roja Şemiyê de PKK di 11 tirmeha 2025 de li Silêmaniyê merasîma sembolîka berdana çekan pêkanî bû. Ev gav wekî qonexeke dîrokî di armenca Tirkiyeya bê teror de binav kir. Wî diyar kir ku ji bo bi awayekî zelal birêve biçe dê li meclîsê komîsyonek bê ava kirin. Di vê mijarê de wî giringiya xortkirina siyaseta demokratîk û zemîna hiqûqê dest nîşan kir. Lê derbarê guhertinên qanûnî an destûrî de hûrgilî neda. Xalek dina giring jî ew bû ku Erdoxan got me wekî AK Parti, MHP û Dem Parti biryar da ku em vê rêyê bi hev re bimeşin. û bi vî awayê diyar kir ku ev pêvajo dê bi hevkariyeke siyasî birêve biçe. Gelo senaryoya hêvî dide çi ye? Erdoxan dikare bersivê bide daxwazên gelê Kurd. Çi ne ev? Azadkirina girtiyên siyasî, berdana Demirtaş, Mizraqlî û yên din dê baweriyê bi aştiyê zêde bike. Kurdî û mafên çandî, naskirina statûya fermiya Kurdî, perwerdeya bi zimanê zikmakî an jî reformên qanûniyên ji bo mafên çandî were kirin, naskirina nasnameya Kurdiyê û dê baweriyê bi aştiyê zêde bike. Dawîanîna qeyûman. Rakirina qeyûman gavek e. Gavên qanûniyên berbiçav pêwîst in. Rewşa Abdullah Öcalan. Berdana Öcalan an derbeskirina wî bo girtina malê gavekî sembolîk e. Destûreke nû. Li Tirkiyeyê destûreke ku mafên Kurdan garantî bike, dikare bangeha aştiyeke demdirêj ava bike. Bi naskirina nasname, ziman û mafên çandiyên Kurdan dikarin çareseriyekê hiqûqî pêşkeş bikin. Her wiha divê maddeyên nû yên ku polîtîkayên tunekirin û înkarkirina berê red dikin, pirrengî û wekheviyê destnîşan dikin bêne zêdekirin. Pêşniyara maddeyeke nûya destûrî. Devlet nasname, ziman û çandên Kurdan û hemû komên etnîkî û çandî diparêze û pêş dixe. Polîtîkayên tunekirin, înkar û asimilasyonê yên berê tên redkirin. Devlet ji bo telafîkirina zirarên van polîtîkayan gavek davêje û levhatina civakê teşvîk dike. Bi vî awayê naskirina Kurdan di destûrê de dikare bê mîsogerkirin. Senaryoya hêvî nade çi ye? Lê Kurd li ser ihtimalên din jî difikirin. Gavên Erdoxan û hikûmetê tenê bi gotinên wekî PKK çek danî. Me terör qedand bi sînor bimîne, ev de aştiyekî hiqûqî û civakî neyîne. Ger girtî neyên berdan, qeyûm devam bikin. Kurdî neyê naskirin, pêvajo dê yek alî xuya bike. Hin rexnegir dibêjin ku Erdoxan dikare vê pêvajoyê wekî manevreyeke siyasî bikarbîne, mînak ji bo bihêzkirina serokatiya xwe bi destûreke nû. Kurd ji vê taktîka siyasî aciz in. Gavên Erdoxan û hikûmetê divê bingeha hiqûqiya aştiyê xurt bikin. Rewşa Rojava û Başûr. Bandora operasyonên derveyî sînor. Rojava û Başûr parçeyekî bingehînin vê pêvajoyê ne. Li Rojava Kurd dixwazin rêveberiyeke xweser ava bikin. Başûrê Kurdistanê vê pêvajoya berdana çekan piştgirî dike. Lê Kurd endişe û metirsiyên xwe nîşan didin ku operasyonên dewleta Tirkiye derveyî sînor samimiyeta vê pêvajoyê têk bibe. Ji alî hiqûqê ve operasyonên derveyî sînorên Tirkiyeyê ji ber ku zirarên didin sivîlan li dijî peymanên Cenevreyê ne. Mînak êrişên li Başûr û Rojava bûne sedema mirina sivîlan. Gelê Kurd daxwaz dike ku ev operasyon bên sekinandin û statiya xwesera Rojava bên naskirin. Kurd dixwazin destkeftên Rojava bêne parastin. Li Başûr piştgiriya Barzanî aliyekî erêniyê vê pêvajoyê ye. Lê hebûna leşkeriya Tirkiyeyê li Başûr di nav Kurdan de bêbaweriyekî çêdike.
ji alî hukukê ve sekinandina van operasyonlan de meşruiyeta navnetebeyiya vê pêvajiyê zêde bike. Gelê Kurd hêvî dike ku Rojava û Başûr ne wekî tiştên bazariyê lê wekî parçeyek ji naskirina mafên Kurdan bêne dîtin. Mînakên ji cîhanê, berawertkirin hukukî û civakî. Em dikarin vê pêvajiyê bi pêvajiyên aştiyên cîhanî re daynin berhev. Pêvajiyên ETAyê li Spanyayê, Farcê li Kolombiyayê û Îrayê li Îrlandayê rê li ber me ve dikin. Ji alî hukukê û civakê ve ev mînak çi dibêjin? İspanya ETA. ETAyê di sala 2011 de çek danê. Di 2018 de belav bû. Gelê Baskî xweserî û mafên çandî qezenç kirin. Zimanê Baskî bû zimanê fermî rêveberiyên herêmî bihêz bûn. Ji alî hukukê ve destûra İspanyayê xweserî da herêma Baskê. Kurd jî li Tirkiyeyê reformeke destêriya wisa hêvî dikin. Naskirina Kurdî, xweseriya rêveberiyên herêmî. Kolombiya Farc. Farc di sala 2016 de bi peymana aştiyê bû partiyeke siyasî. Ji bo milîtanên berê efû û bernameyên rehabilitasyonê hatin sepandin. Ji alî hukukê ve qanûneke efûyê taybet hat derxistin. Milîtan vegeriyan civakê. Li Tirkiyeyê jî qanûneke efûyê ya wisa dikare aştiyê xurt bike. Veguherina Farcê ji bo Kurdan modeleke. İrlanda İran. Peymana Good Friday'a 1998 danîna çekana Îrayê û bi hezbûna baskê siyasî Sinn Féinê mîsoger kir. Girtiyên siyasî hatin berdan, mafên çandî hatin naskirin. Ji alî hukukê ve Ingilistanê di destûra xwe de reform kir. Li Tirkiyeyê jî destûreke nû dikare mafên Kurdan garantî bike. Ev mînak nîşan didin ku aştî bi diyalog, adalet û reformên hukukî mümkün e. Lê di her pêvajoyê de rîsk hene bêbawerî, kêmbûna danûstandinê, amadebûna raya giştî. Divê li Tirkiyeyê jî ev ders bêne sepandin. Rîsk û tirs, astengiyên hukukî û civakî. Ev pêvajo her çend hêvî bibe jî rîskan dihewîne. Ji alî hukukî û civakî ve çi dikare tek biçe? Bêbawerî. Pêvajoya çareseriya 2013-2015 tek çû. Çimkî dewletê gavên berbiçav navetin. Ji alî hukukê ve nebûna li gorî biryarên ahîmê, domkirina qeyûman, neberdana girtiyan, bêbaweriyê dê zêde bike. Parçebûna di PKK da. Dibe ku herkes danîna çekan qebûl neke. Rêbertiya Abdullah Öcalan vê riskê kêm dike. Lê hin kom dikarin li ber xwe bidin. Ger komek ji PKK derkeve û bibêje em çekan nadin. Ev vê pêvajoyê çawa bandor bike. Nediyariya li Rojava û Başûr. Hedefkirin û armançkirina destkeftiyên Kurdanên li Rojava vê pêvajoyê tek dibe. Gelê Kurd tevî van rîskan hêviya xwe diparêze. Lê ji bo vê samimiyeta hukukî û siyasiya dewletê şert e. Encam ji bo aştiyê gavên hukukî û civakî. Pêvajoya berdana çekana PKK û gavên ku Erdoğan û hikûmetê bavêjin ji bo gelê Kurd fersendek e. Lê divê ev fersend bi edaletê û naskirina mafên Kurdan di bingehekî hukukî de encam bide. Naskirina zimanê Kurdî, rakirina qeyûman, xurtkirina rêveberiyên herêmî, azadkirina girtiyên siyasî, çareserkirina rewşa Abdullah Öcalan. Ev daxwazên bi milyonan Kurdanin. Destkeftiyên Rojava û Başûr divê bên parastin, operasyonên dervê sînor divê bên sekinandin. Mînakên cîhanê nîşan didin ku aştî bi diyalog û hukukê mümkün e. Li Tirkiyeyê jî ev mümkün e. Reforma destûrî, cîbicîkirina biryarên ahîmê, qanûna efûyê û bernameyên rehabilitasyonê kevirên bingehînên aştiyê ne. Gelê Kurd dibêje em aştî dixwazin lê bi wekhevî û azadiyê. Hûn di derbarê vê pêvajoyê de çi difikirin? Gelo danîna çekana PKK destpêka pêvajoyeke nû ye. Gelo dê Erdoğan û hikûmeta wî gavên berbiçav bavêjin. Gelo baweriya we bi vê pêvajoyê heye. An jî ev pêvajo jî wê bi tekçûnê biqede
û çek dîsa biaxivin. Ji bo aştiyê gava herî girîng divê çi be? Nêrînên xwe binivîsin ji ber ku fikrên we di vê rêyê de gelekî girîng in. Ji bîr nekin ku vîdyoyê beeşbînin, bibin aboneyê qenalê, heta vîdyoya din dilû canê we sax be.